Mêhvanek dê ji def Rabbul Alemîn Celle we Ela bo me hemiya hêt. Mêhvanek û ji kîrê ji def Rabbul Alemîn Subhanehu we Teala. Em hemî em hemî gelek û gelek pêdivî hatina evî mêvanî ne. Gelek gelek em muhtacîn ev mêvane bihêt. Mêvanekê ezîz û yê bi lez û bes zîka nahêt. Belê zîka xatira xwe dixwazî tu çî do me dihêlît. Mêvaneke em çend pes navî mêvanî bikeyn, em nizanîn derheqê vî mêvanî de pesnê bikeyn. Ev mêvane dihêtin ji def Rebbul Alemîn û gelek û gelek xelat digel xwe de yê diînay û dêînî dibû kê? Bo me hemiya. Êk êke evan xelata dê pêşkêşî me hemiya ket. Rehmetê Rebbul Alemîn Ezze we Celle li ewî û dayik û bavê wî bin yê pêşwaziyeka ciwan Di wergirtina evan xelata de diket û diparêzît û kar pê diket. Em çawa pêşwaziya evî mêvanê hindeyê qedirgiran û hindeyê pîroz bikeyn? Mêvanek mirovekê ezîz mane dihêt bîte mêvanê mala êgişme. Mirovekê desthilatdar, mezineke meselen, dihêt bîte mêvanê mala êkiş me, em dê çi keyn? Em hemî dê xwe şepilênîn, dê tûşî stresê bîn, dê amadekariya keyn, ciwantirîn şikl û şêwaz mane, dê sifrê rayêxîn, dê jûra mêvana paqij keyn, bihnêt xweş lê keyn. Mêvanekê mirov. Yê dinyayê dihête malêt me. Hîn çi dibêjin eger mêhvan ji def Rebbul Alemîn bî Celle we Ela û Rebbul Alemîn evî mêhvanî firêkete malêt me hemya mêvanê Rebbul Alemîn Ezze we Cel çawa em dê pêşwaziyê lê keyn? Tu dê çawa pêşwaziyê li mêhvanê Rebbul Alemîn kê Ezze we Cel? Vê de em çend xwe bi şepilînîn bû mêvanê Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala ma ne? Vê de em çend xwe amade keyn pêşwaziyeka gelek geleka ciwan em li evî mêvanî bikeyn ku ji banê bilind ji def Rebbul Alemîn Ezze we Celle dihêt qesta me hemya ket. Hatina mêvanê Rebbul Alemîn Ezze we Celle Astê îmana min û min û te çi lê diket? Diyar diket. Tu dizanî ka îmana te dereca wê çend e. Wextê ev mêvane têt, tu dê çawa zanî dereca îmana te ya berz e û 50 e û 40 e û 100 e mane? Tu berê xwe bide xwe ka tu dê çawa pêşwaziya mêvanê Rebbul Alemîn ke Celle we Ela. Eger ez gelek heş Rebbul Alemîn bikem Ezze we Celle û ez gelekî nêzîkî Rebbul Alemîn bim Subhanehu we Teala, ez dê gelek bi ciwan û tazetî, bi amadeyî pêşwaziya çi kem? Mêhvanê Rebbul Alemîn kem Celle we Ela. Bo min dê diyar bît ku ez gelek heş Rebbul Alemîn dikem û astê îmana min jî ya çawa ye? Geleka berz û bilind e. Û eger min û te û me hemiya haşayî ser û çavê tewe bo nimûne dibêjîn, durist pêşwaziya mêhvanê Rebbul Alemîn nekir Ezze we Cel, dîsa astê îmana me çi lê têt? Diyar bît. Îs'aştirîn mêhvan Bo hindek mirova mêhvanê Rebbul Alemîn e ku Remezan e. Gelekî îs'ac e bo hindeka. Çi dikin? Hindek ji welatê derdikevin. Qesta hindek welatê dî dikin. Hindek xwe vedişêrin. Yanî rojaneya xwe de, deqîqê xwe de, saetê xwe de, yê çi de? Stresê de ka kengî ev mêvane dê bar ket. Bo me îmandar e ev mêvane gelek zîka çît. Wellahî. Hêşta em nekevtine di nav heyva Remezanê de, em ê hizira xwe dikeyn dîmahiyê dê zî çît. Ma ne? Dê zî me hêlît. Ev roja gelek gelek kurt in. Bi hindek mirova ev roja gelek gelek dirêj dibin.